Endamên ragihandinê yên hêja, 28 Aralık di 28 Kanûna 2011 de li vir bûyereke gelek bi êş hate jiyankirin ku 34 zarokên xwe me ji dest dan. 18'i 18 18 ji wan di bin 18 saliyê de bûn ku hatine kuştin. Êşa wan hên kêm nebûye û da neketiye. Eğer ülkeye adalet gelecekse Eger bu ku acının wê dadperwerî dindirilmesi bê vî welatî pêwîst e ku ev êşe jî bê Olayın kêmkirin. aydınlatılması. Lewra pêwîst e ku ev bûyere jî bê zelalkirin. Olayı aydınlatacağıma dair söz vermek Di istiyorum. derbarê vê bûyerê de ku ez ê vê bûyerê ronî bikim ku ez soza ronîkirina wê bûyerê bidim ez hatime vê navçeyê. Piştî ku ev bûyer hate zelalkirin mirov dikare tiştan li hevdu helal bike. Yên ku hatine kuştin mirî nayne vegerandin lê bi şêwazekê pêwîst e ku êşa van dayikan bê kêmkirin. Ev dayik heya niha bi êşa ewladên xwe dijîn û heya niha jî daxwaza dadperweriyê ji me dikin. Em ê wê dadperweriyê bînin û ev jî erka me ye. Adaleti sağlarsanız Eger ku hûn dadperweriyê bînin, dabîn bikin wê demê di nava civakê de wê aramî û aştiyê hebe. Eger na, ev agirê di dilê van dayikan de tu caran wê netefe wê her hebe. Ez spasê we dikim. Di derbarê ezmûna KPSS'ê de biryar hate dayîn û hate betalkirin hûn çi dibêjin di derbarê vê biryarê de? bir çürümenin olduğunu Di nava dewletê de em dizanin ku rizandineke gelek mezin heye. Vala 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 ez neçûme pêşiya deriyê Wezareta Perwerdê û ez çûme ser berka wan û vala vala ez neçûme wê derê da ku dadperwerî û yasa serwer bibe. adalet dağıtması Û bi şêwazekê min vala vala negot ku pêwîst e dadperwerî bê bicîhkirin. Sınavlarda Û cihê axaftinê heye û me di ezmûnan de dît yên ku mafê wan hati xwarin jî hene û niha ev sîstem riziyaye û pêwîst e ji nû ve bê damezrandin. Çawa kesên ku bi mafê xwe û bi hêza xwe û bi keda xwe çûne wê ezmûnê pêwîst e mafê wan bê parastin. Ez ê dadperweriyê bînime vî welatî. Ez ji Roboskiyê soz didime tevahiya xelkê ku dê dadperweriyê bînim û ew ciwanên xweşik yên ku tevlî wan ezmûnan bûne û ezmûneke wan ya baş hebûye yan jî xirab mafê wana ez neçarim ku biparêzim. Adalet içinde Em li Tirkiyê neçarin ku di nava dadperweriyê de bijîn ku eger dadperwerî were vî welatî wê aramî hebe û ji qesrê heya asta herî binî sîstemeke dewletê ya riziyayî heye. Jêhatîbûn û exlaqê de tune ye. Lê em ê hemûyê sererast dikin. Min soz da ez dîsa soz didim yan wê dadperwerî bê vî welatî yan wê her werê. Spas bû.